Yanî bi rastî rola seroketiyê di vê herêmê de guhertinekî pirî mezin yanî yanî mora xwe li dîrokê xist derbasbûna wî li vê derkê û careke dîn yanî milet rêveberiyek ji vî miletekî di vê derkê re ku ber bi azadiyê biçe yanî ne tenê ji bo me em dibêjin ji bo miletê Kurd bijî ji bo hemû yanî milet pêkhatiyên li vê mentiqê yanî va tişta belkî demê pêş de me nikanibû me ew yanî nedidî. Bes di piştî aloziya Sûriyê de êdî eva tişta hate berçav yanî me dî ino ku rolek xwe pirî girîng heye. Ji bo ji bo wê jî yanî hinek kes nedixwastin meselen dewlet niha nexwestin ku çareseriyek li vê meseleyê de çê bibe. Ji ber wê heta niha jî yanî em dinêrin em dişopînin ino ezlek li ser Rêber Apo heye. Yanî ew ezla dêrînê ku hinekî yanî çareserî şinda bikeve. Yanî hinekî estangî li vê mentiqê de pir zêde bibin ji ber ku bandorekî wî pirî mezin heye him li ser herêmê Yanî li Sûriyê ji ber ku pir li vê derkê maye, yanî ji nêz de milet nas dike çareserî çi ye, milet çi dixwaze, yanî rewşa milet nas kiribû, milet re jiyan kiribû, rejîmê re di hevdîtin belkî hebûn nas dikir. Him jî yanî yanî nêrînekê wî pir e dûr û kûr ji bi mentiqê ji Rojhilata Navîn bi şekil am re yanî ji dîrokê re hebû ku zanibû êdî mentiqe vê berê ber va ku de here. Çareserî li cem wî bû. Yanî pir yanî va ew va ezlê ku niha li ser yanî em yanî wek mentîq wek miletê gelê vê derkê meselen miletê herêmê em dinêrin ino va ne ezleke li ser Rêber Apo tenê yanî ne ser meselekî fîzî ye li ser fikrê wî ne li ser fikrê wî çareserî ne ku ewna jê re ne hazir in yanî li ser wî ye li ser gel e taybet li ser gel gişkî ye meselen ne ser wî tenê yanî em gişkî niha yê ezilkirî nê ezilkirî em in ewa ney ewa ney ezilkirî ye bila Yanî tersî wê azad ewa ye yanî. Yanî heta niha nêrînî wî meselen mirafaetî wî welew meselen di fetra tarî de tê dî ku piştî ew çalakî hatin çêkirin demekî kurt meselen rejîma Tirkiyê meselen yanî a Erdogan ku yanî piştî wa dihodate ku hatî çêkirin giravê birçûbûnê ku hevalê Leyla û hevalê wê day çêkirin ku kanibûn ew ezla bişkinandina bi hevdîtina kurd re jî hatine çêkirin îsa guhertinek pirê mezin bi xwe re anî hatin. Wekî mesaj nekin bûn, lê bandor pir vê derê dikirin, pir mezin dikirin. Me fehm kir ku ino meselen herêm, mentîqe, ew kesên li vê derkê bandor dikin ne hazir in ji va guhertinê nêrînê ku seroketî terah dike. Ji bo wê careke dîn ew ezlê niha careke dîn dubare dibe îsa jî nehêlin ne yanî parêzvanê wî ne jî malbata wî hevdîtinê wî re çêbikin. Tirsa ji karîzma wî, ji şexsiyê wî, ji fikra wî ku hîn berdewamê wê dikin. Taban em jî wek gelê mentîqê yanî wek em yanî miletekî derkê em xwe bi rê ve dibin darin. Yanî em hinek fikr û ramanê wî ji xwe re yanî dikin mînak em dixwînin çawa meselen wek ey serokekî şoreşeke yanî daxwazê azadiyê dike em jî ji xwe re wî pêşeng dibînin. Em dixwazin yanî hinek nêrînê wî hinek tecrîbî wî ku waska yanî dîrokê de yanî şopandin çêkirê bi seda kîtab nivîsandine. Û xwe westa kirî em jî faydeyê ji wê bibînin. Em dibêjin ew yanî ew ezlê li ser Rêber Apo ezlekî li ser me ye. Em jî wê teban yanî em bi rastî yanî nelet dikin. Em dibêjin gerek ne wisa bê. Yanî êdî bes e vê milet wê ne bêdeng bibe ji bo vê ezla ku ser Rêber Apo hatî çêkirin. Çareserî Çareserî li vê derê li herêmê êdî ev dewletê netewî, dewletê qomîcî ê hana ku meselên bi ol, bi yek bi yek reng, bi yek al berê na êdî nema kan bi xwe reva bin herin. Yanî ev tişta berçav e, her kes zanê. Meselen em heman di der dorê xwe bêjin Tirkiyê hûn dibînin di aloziyeke çawa de jiyan dike. Her wiha Sûriyê bû meselen çend sal Yanî ev alozî xwe nê çareserekirin hetanî ku ew yanî ew fikra ku Rêber Apo di Netewa Demokrat de terh kirî ku nê yanî rêveberê xweser e ku niha em li şerqî rojhilat meselen şerqî bakurî Sûriyê em bi rê ve dibin darin ku va nebê nimûne yanî herêm gişkî vê ji xwe re neke bernamej li ser nemeşê vê ti carî çareserî nebe. Yanî me êdî giştin qenaetekê li mentiqê. Ne li Iraqê, ne li Îranê, ne li Sûriyê, ne li Tirkiyê êdî vê tenê yek reng, yek ziman, yek dîn vê nemeşê yanî. Yanî êdî vê miletê mentiqê bi hemû zimanê xwe, bi çandê xwe, bi olê xwe vê bi hevdu re jiyan bikine wekî ku niha em li vê derkê jiyan dikin. Va tişta jî teban him dewletê mezin him jî meselen ev dewletê netewî hane ku bilasas rêveberî wana wana dayîne li vê derkê wek dîktatora ser wan dayîne. Va dewletana ber bi hilweşandinê yewaş yewaş darin yanî. Em dinêrin her yanî her bajarekî ku pirsgirêkê xwe bi bi gela re hene, alozî di wa bajara de sirf di herkî darê zêde zêde dibe darê. Sûrî hûn dibînin çawa bû, Tirkî êdî yawaş yawaş ber bi hawî ye darê. Yanî em yanî em hesab dikin meselen niha Tirkî. Çawa dema ku Seddam êrişî Kuwêtê kir ber hilweşandinê çû, wî jî wate berî xwe dida, berî xwe da vê derê û berî xwe da Lîbê, ew jî êdî ber bi hilweşandinekê de rê. Zaten hikûmeta akp piştî ku întîxabê ku Stenbolê de xesîran êdî me fehm bû êdî ewa xwe nema êdî kanibe wî bajarî bi rê ve berê. Va jî gişkî netîcê yanî yekreng e. Yanî çareserî çi ye? Çareserî bi netewa demokrat, bi ew yanî bi ew fikra ku Rêber Apo di paraznama xwe 50 de daxistî ku niha yanî em dixwazin bibe mînakek ku milet wek hevî bi hevdu re jiyan bike, bi biratiya gela pêş bikeve, yeketiya gelê Kurd pêş bikeve, yeketiya pêkhatiyan bi hevdu re pêş bikeve, yeketiya gelê Ereba pêş bikeve. Vaya çareseriya ku li herêmê re were ku dervê vê jî vê tu çareserî tune bine ku vê ji xwe re nekine çareserî vê herkî herê metîqe ber bi aloziyê here.